Kekê xêrê. Tu biran birazî keno bihara. Îro cejna Xidirîlyas e. Xidirîlyas jî kesayetiyekî pîroz e di nav êzdiyan de ku her sal bo heyama sê rojan ji bo bi rojî dibin û roja çarê jî dibête cejn. Ji re dibêjin cejna Xidirîlyas. Çendîn rêwrismên ayînî û civakiyên taybet li vê cejnê de têne gêran. Vê carê li Êzîdxanê de em ê li ser wan rêwrisman biaxivin. Cejna Xidirya Sîroka tête pîrozkirin li nav Êzidiya. Ev cejne cejneke dîrokî ye. Wekî hemî vekolerek dizanit ku cejnê Êzidiya bara bitir girêdayî sirûştê ne, girêdayî xwezayê ne. Ev cejne jî li vî werzê salê tête gêran ku dibêjin Xidilyas û sal xilas. Sebaret her du kesayetiyêt Xidilyas û Xidirnebî du kesayetiyêt aşopeyî kesî nedîtîne teban. Wekû sirrekê ye, wekû kerametekê ye li dîv baweriya me Êzidiya ku hindek cara dibêjin vê dumayekê me zanî ku Xidiryas û Xidirnebî dibine şûna Ezraîl û Cibraîl û digerên bi şev van van cejna van rojiya digerên di nav beşeriyê de û xêr û bereketê belav dikin û seredana malêt Êzidiya dikin bes kes nabînit. Tiştê seyr ew e ku me çû şêxêt Xidiryasa nînin. Û an pîrêt Xidiryasa nîn, ne mirîdêt wan ne şêxêt wan teyne. Tenê mezargeh in û nîşangeh in wa nîşangeha wan in ziyaret jî wahî, lalişê jî wahî, wekî hemî xas û babçakêt Êzidiya ku 365 mezargeh û nîşangehêt pîroz li Laliş hene, Xidiryas û Xidirnebî jî hene. Û navê wan di qewl û qesîdêt Êzidiya de jî hatiye. Bes ev ev cejne wekî me gotî girêdayî sirûştê ye, li vî werzê salê xwarinekê çêdikin wekî arî ye dibêjinê pêxûn, û çirxûs û navdoşa bidken û alem bidxwit û xelk vê pêxûnê li malê xwe danêt û baweriya wan da ku Qidirya seredana mala diket û tam dikete wê pêxûnê, heçiyê sibê dê rabû ku nîşana wî li ser pêxûna wan a wê malê danaye, dibêjin eva xêr û bereket dikevte vê malê. Ji bilîngî kiç û kurê di Êzidiya vê hêvarê gelek pêxûnê dixwin ya şor da tênî bin bi şev û wa bi şev ka di xewê de dê li kî malê xwarinê avê vexwit, hingî ew rizqê wî dê li wê malê vebit. Di bîr û bawerê me êziya de ku em gelek rêzgirtinê û bihayê li hemû pêxembera dikeyn û her du pêxember jî ev Xidilyas û Xidirnebî jî ji wan pêxemberan e lê em gelek rêzgirtinê li wan digirîn. Çengu di qewlê me êziya de hatiye gotin ku 366 nebêt mursel in. Hemû bi wê kasê dixirçilin, hemû li hikmeta Siltan Şîxayê de dixirçilin. Babê Nebî Ebrahîm Xelîl e. Bo Xwedê xwe kir bo Dexîl e, qurbana Xwedê xwe kir bo Îsmaîl e. Ev rêzgirtina pêxemberê ye li nikme Êzdiya. Lewma em Êzdî di sebeqeke dî de dibêjîn, Petşê min Rebbi Semed e, Rebbê Îsa û Mûsa û Mihemed e, hemû jê re bir sicûde de. Ev hemû pêxember nehatîne ser vê erdî ku bo xizmeta mileta xelkê hatiye hatîne ser vê erdî ye û bo geşkirina jiyana wan. Em bêne vê cejnê cejna Xidilyas û Xidnebî ev cejne dikefte pêncşemba êkê di sibata rojhilatê de û rojê berî hingî sê rojê berî hingî rojî ne roja duşembê û sêşembê û çarşembê. Vê cejnê de roja qela genmî diqelînin û dikene qelatik. Lewma eva nîşana hindî dide ku Du mehîk hatine werzê çandinê ye. Îro îda me ye. Em van tişta çê dikin roja îdê û sê rojiya digirîn roja duşembê. Em qelatkî dixwe diqelînî. Em genmî diqelînî lazim heft tam bin. Genme û nehkin û cehe û tofke û genm şamiye û baqilkin û van tişta diqelînîn û roja çarşembê hêvarî dê beyne aşî dê keyne pêxûn û pêxûnê deynîn keyne serik bo roja îdê. Roja îdê ji dê van tiştê di xwe danîn amade keyn heçiyê hat ser hazir bû dê xwe û sê roja mişik tewand bo mala xwe û piçûkê di xwe bikire xêr. Xidilyas Babil Miraz e. Heçiyê yanû çî di dilê wî de bi dê bo re hasil bit. Û ev veşik bo simata îdê dê çêkîn savara dê qelîn wî û dehnî me qelan dê noka me girar û dê gêrîn û dê xot her çiyê ser hazir bû dê xot. Bara îdê şik sênîkeke pêxûna xwe dê beyne xaniyê oda nîşana dê danîne bin xelatê dixwe. Heke Xidilyas ez qurbanî yan û ser hazir bû, nîşan kir, ew mal xêr û bereket dê kefteyê malê. Ya Xidilyas lazim girar bin. Ew yan û goştî wan çênakin. Nabêjin pê xûn. Çênabit xûn pirrijiyê te erdî. Em rabûne paşî vê, bi xwar. Ha sewt xom heta hêvara îdê. Û hêvarê dîş her neqil dê rabim mêwîjekê dê xom. Xwedê temam e, çênabit yan wêkî dî temam hebe ne weya bes mêwîjekê dê xom. Mêwîja xwe xwar û min nivistim. Heta roja dî dîsa paşî vê mêwîjeke dî min xwar. Heta hêvarî, hêvara îdê dê fitar bû. Binemala me em her ji berê de û her heta îro roj em yan û vê ev binemala Me rojiyê di Xidilyas girin. Heger ne ji Xidilyas ba ev binemala nedibû. Du man. Êk yanû piçûk nedibûn. Wextê piçûk nebûn ha tereqî bi xwe bi çola keft. Xidilyas tê derkeft gotê bi zivir re. Wextê zivir gotê here dê Xwedê dete te. Piştîngî hat Xwedê dayê Xwedê zuret dayê heger nedima dibêje em lazim mecbûrîn ev binemala hemû ji kiçkî mezinî em rojiya bo re bigirîn. Van her sê roja wekî çar roj yê têzî em digirîn, hosa roj yê dixidilya jî em digirîn. Van her sê roja xidilya jî wekîlê Xwedê ye yanû ew cî bêjtê yanû xilas destê wî ye. Wekîlê wî ye, ew wesî diket. Van her sê roja têne vî erdê Xwedê û digerên. Çî dera tê ra ço xêr û bereketê dikevte wê ewê. Û li beşerî derdikevin, xwaztin têne nik ciwamêrê tên têne nikê û geleka wê dîtîn ji nek û nedîtîne. Wê dîtîn, eşkerayî têne nikê sekinin bi xwe miraza xwe jî hasil dikin, Babil miraza, Xidilyas pîrê li bine, Babil miraza. Çiyê tê derkev Xwedê geşte miraza xwe. Ew bi xwe sax e, ava hêwanê û ava xwarî mirin ser nîne. Mirin ser nîne, sax in. Û em hemû yanû ne bes êzdî bo re digirin, mesîhî digirin, şîe digirin, zeredeştî digirin, rojiya bo re digirin. Ê bi Xwedê em simatê dikin û zelamê di gundî tê nehêre û simatê dixwin. Simata Xediliya simateke taybet e serbir û ew nînin xûnê çênabit bo ew kin. Yanî çênabit bê goşte û bê xûne eva. Ew nêçîrê wekî ne ew yanî wextê dikevte ew ê yanî bi destê wî ye çênabit nêçîr û ew. Kes bişte nêçîrê jî viyan her sê roja. Ser me ferz e eger ew nebe em nedibûyn. Ewî em ê tîneyne vê dinyayê. Yanî heger Xidilyas ev tişte bo me nekiribe em nedibûnî li vê dinyayê. Ewî ne wextê me bê me te Babil miraz wextê tê derkev gotê bi zivire ez ê Xwedê dê dete te ni wextê gelek wê tên piçûka nabin dê sê rojiya tewînin bi xwe Babil miraza Xwedê dê piçûk denê yanî gelek tişt ev tîne wê tî hay wî ne ku nînin miraz hasil e Babil miraz e pîrê li binaya. Îro Îda Xidilyas e kurê. Em sê roj yad girîn. Em zadî her rohê bera dikin. Nîşanayî wel hêr em zadî ditînin berdanê. Em çîn ziyaretê dîn bi Xweda û. Roja duşembê çend mal hemû qelatka çêdikin, hazir dikin bo roja çarşembê dibene aşî, dikene pêxûn û tînin mal. Hêvara cejnê her kavaniya malê çeke pêxûnê sênîkê dikin û dibene serê malê bi nîşane danên. Dibêjin heke Xidilyas hat nîşana xwe li wê pêxûnê kir xêr û bereket dikefte wê malê. Û sibeyikê cotyar wê pêxûnê diben li çolê bela dikin li zeviya dibêjin da xêr û bereket bikefte vî erdê me. Xwedê tiştê ez jê zanim du kes in. Xidirê heyî û Elyaş wê heyî. Vê ci her însanekî navî Xidir û Elyas bit lazimî projî bit. Çenku navî taybet navî Xidir e, wêdî Elyas e. Lazim e projî bin. Û ev projî ne ferz in ser Êzîdiya hemû e. Heçî bivêt xêr e. Divê digirit vê xêrê lê bi xwe kir. İnşallah. شەڕەکێ دانیا و لە موسلێ لە شنگالێ کۆبانیێ یادێ لۆ بزەمانە وەڵا لە مەقەسێ دەنگێ بەگاویجا لۆ با تۆفالمێ لۆ تەیارانە بێژەوەزێ بێژم وەختێ پێشمەرگێ مەرکەب ناباشڕە مینارا سەمیزانە ئاغایێ وەیدایێ خودایێ وەیدایێ. Em wekî Mucêwlî Zîxasîn ser deriyê Xidilyasîn ji bab û kal da û em sê roj ya digirîn bo Xidilyas û dibêjin Xidilyas û Babil Miraz. Em heft tama tê dikeyne pêxûnê da, dibêjin ê pêxûn çengî bêxûn yanî qetil nîne, serbir nîne li Xidilyasa û her qesta her êkî qesta vê derê biket û berê xwe bide te vî xasî û vî şexsî Miraza wî wekî dilê wî hasil bit. Êkî bê piçûk bit, êkî mirazek, êkî hîviyek hebit. Em axê lê deyn û wekî rê û resmêt xwe, wekî tiqûsêt xwe her her yanî bab û pikal de em wekî wan dikeyn û em edetê xwe hinda nakeyn û em wekî gotî duayê bo vî miletî bikeyn û li çend dinyayê xirê Xwedê li keta xêr li me û hazira û çiyê berê xwe dayê. Çiyê qesta hêra kir û çiyê berê xwe da nîşana Xidilyas. Axa Xidilyas dê lê det ku eve nîşana Xidilyas e. Axa wî lê det êkî bê zarok bi çekê bavê te serê zimanê xwe û lîviya Xwedê û ev Xidilyas e bi keta xêr. Dara miraza ye. Çiyê mirazek hebit, çiyê bê zaro hebit dê kinçikekê sê cara girê det û veket û dê derî vî derî bi xwe sê cara veket. Miraza wî, hîviya wî kaçiya, lîviya Xwedê û van xasêt me. Sê cara, çengû sê cara em lê zivirîn û sê cara dê derî û sê rojî ne. Qesta vî xasa sê care. Rastiyeke me berê xwe bideyne ji kesayetiya ya Xidiriya Zîbînî kesayetiyeke estûriye yan jî Ya efsane ye. Eger bên berê xwe bideyne dibînîn nav gelek mileta de hatî. Nav kurdên me yên misilman, nav mesîhiyan, nav şîa, nav nav sabîa, li elewiya jî hatîn. Weke berê xwe bideyne dibînîn li van li Sûriya, li Îran, li li Îranê, li Tirkiye evan jî meqamê xwe yanî ciyê xwe mezargehê xwe yê teyn li Bexdayê jî. Li vê derê ev çend e behsa Xidir Îlyas, Xidir Nebî di qewlê Mûsa Mûsa pêxember û Xidirê zêndî jî de wê hatî. Navê wan hatî wek şexsî ye, wek kesayekî zêndî. Wek kesayekî zêndî ye bên berê xwe bidinê ji navê wî yê zêndî ye. Çunke wekî dibînîn zêndî ye. Yanî mîtolojiya me êzîdiya te dibêjin Xidir Yas avayê wan ya vexwarî belkû herî herî sax e. War dîsa mîtolojiya me de hatî dibêjin Xidir Yas bi xwe nêçîrvan e li vê heyvê. Yanî li van çend roja nêçîr ya qedexe ye. Ji ber vê çendê jî nabe. Nabit serbira bikujin. Her çend hendek zîdên me hendek devera serbira sercê dikin bes li devera me sercê nakin li mintaqa me sercê nakin wek rê rûsmêtûye diyarî yek ji wan pêxûn e eger bên şalê zimanî ve berê xwe bideyne yanî bê xûn çunka ev cejne ya bê xûn e belkî pêxûnê çê dikin şûna serbira. Li hêvara cejnê hêva çarşembê her malek sênîkekê danêtin û pêxûne ya hêray danête ser cihekî bilind di malê de de nîşana hindê det ku Xidilyas û Xidirnebî îd berdewam digerên li van mileta û çî kesê nîşanek ser vê pêxwîne dît delîlê hindê ye ku Xidilyas dê bereketê ew ê havê te vê malê de. Di bîr û bawera me êziya de ku Xidilyas û Xidirnebî rusilên yên aştiyê û aştiyê û silametiyê ne di van mileta de. Lewma em serbira di vê cejnê de nakeyn. Di roja cejnê de hindek cotyar vê pêxûnê dibene nav zeviyê dixwe û tavîne nav zeviyê de bo xêr û bereketê. Li roja cejnê de her wisa Êzidî danhêrka ya hêrayî diqelînin û dikene zadê cejnê bêjnê çerxûs û her malek ji vî zadî bo cînarê xwe û xelk û erifê xwe dibedin. Eva wekî cejna evînê ye bi rastî. Nik felat bêjne xidiriyat xwe nebî cejna êlî ye. Li Telafer û Tirkuman jî mezargehê heye û ew jî wekî me pêxûnê çêdikin û şahiyane dikin û cejnekî pîroz dikin. Li xwariya Iraqê nav birayê Şîe jî Xidir el Heywa heye. Xidir el Heyê sax e kewata. Ka ka ji ava heywanê vexwar bit yan Xwedê ew keramete da bitê herî sax bit wekî milyaketekî li vê dinyayê û xêr û bereketê belav ket. Kofiya wî ye bi tertîb e û mêra ji vir ber nesîb e. Pîrê li binan û giyan û Xidilyas bi xwe neqîb bû, ew bi xwe neqîb bû. Ewî jî ala ala Tawsî Melek dane ser vî erdê Xwedê û digeriya nava her çar parçeyên Kurdistanê. Ev Xidilyas gelekî ew e kelnik me ya nû ne wekî babçakekî Êzidiya ye ya nû ne yî ew a. Û hemû alem gelek ewa wî dikin, ne bes Êzdî dikin, hemû herçe ewa Xidilyas dikin. Rê û resmiyet xwe em her dê gêrîn. Em her dê gêrîn yanî wekî çawa bab û bapîrên me gêrayne em jî dê gêrîn ve rê û resmiyet xwe. Û em dê li ber pê wan ewa çîn, em niqarîn muxalefê bikin. Em dê gêrîn rê û resmiyet xwe û cejniyet xwe wekî ew ê adî ye yanû. Heger kes nemîn lazim ev rê û risme ne bêne gêran. Eva nîşanêt me ne. Wan pêxûnê hêvara îdê tînîn danîne bin. Heke Xidilya ser hazir bû nîşana xwe lê kir, xêr û bereket dê bi wê malê hebin. Belê. Û Xwedê û Tawsî Melek û Xidilyas vanê ji diya xirab sitrînit û îda xirab pîrozî dike em ê têra wê ji derve û Xidilyas xwişk û jinên me destê van kafira ji derê xin xêr û xweşî bêne malê xwe. Navê min Ilyas e û her sal em bi rojî dibîn. Ez vî navê hatîm navkan lazim em her sal rojiya bigirîn bo Xidir Ilyas. Heçê navê Ilyas bid û Xidir Ilyas bid ferda ser lazim rojê Xidir Ilyas bigirin salê sê car anku sê roja dê giritewa. Wê hinek negirin ew Ew bi dilê xwe ye vê neqlê bes ba gunê lazim bi rov bigirtewa. No em her sal ez digirim. Ez pê baweriyê de me ku her çawa em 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 di baweriya xwe de dibînin ku eve rusilên aştiyê ne, ez bawer dikim di bîr û bawerên ayînê dî de jî nefsa belku ti rê û risim cuda bin. Em em rojiya digirin belku ew rojiya nagirin. Belku wan mesela dê bêjîn nav bisilmana de bes remezanê digirin. Belê Êzdiyatî taybetmendiya xwe heye bi vê cejnê ku ew sê roja digirin bo Xidiryas û Xidirnebî. برێ خدا لارشەکە نورانی الحەجا ئەمە ئاشی خانی حەجا مێرێزدی وها ئەتنم چۆق و مەشکر قەریبۆ لۆ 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 غەریبۆ مالێت مەلال شوە نورینێ عاشق و تارک تێدا دەمینێ شەب ڕۆژێ غەریبیا ئەوێت خوینێن دەبەلێ ئەو ئاخرەتێ بخۆ دەستینە غەریبۆ لۆ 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 لۆ.